mezin dili canime. Rojnivîska Kayu ya berfê. Kayu ji berfê pir hez dikir. Ji bo derkeve derve û li ser berfê bilîze bêsebir bû. Berf pir xweş dibare. Berf? Piştî taştê me hûn naxwazin ez bi kaşkaşkê bibim parka mezin zarokno? Ere. Kayu. Vay em diçin. Him bilestayı hadi. Ez ê biceribînim. Xwe baş bigirin. Wî xemgînim, nikarim, berf pir zêde ye û hûn her du pir giranin. Dixwazim alîkariya te bikim. Hadi. Hareketi bilirsin. Dikarim peandrene bilizim dayı çabuk. Elbet canime. Eşe dixwazim bişemittim. Beli, bavêje. Andre hevalê Kayu bû. Lê bi emir jê mêzintir bû. Hilkişandina ser loda berfê ya mezin ji bo Kayu zehmet bû. Ey min binir. Ez kralê ve kelayê me. Leben belir. Ji ber ku bi tena serê xwe li ser gir sekînî bû Kayu kêfxweş bû. Her ciyê parkê didît. Dayı desa. Merhaba. Kayu hadi vere bıra. Tamam. Em dikarin ji berfê kelayekî çêbikin. Eri. Her çiqas Kayu ji berfê wê çawa kela çêbikira jê nebawer bûya jî lê fikirî bû ku ev fikrekî xweş e. Em ya têjî deylin serê. Bi vî awayî ve kelamê hîn bilind be. Kayu dixwest nîşanî Andre bide ku dikare alîkariya wî bike. Hinek baldar be. Bi hêz daf nede. Ji vir bigire. Eri. Laha jî hewcedariya me vî gulokên berfê hene. Ji bo em bavêjin ji zarokên xerab te ne wisa? Kayu. Sera. Merhaba. Eşi dikarim bileysim. Ere. Tu dikarî bibe zaroka xerab. Hey. Ev ne adîle. Ez ne amade me. Ma hûn dixwazin keleya xwe hîn bilind bikin. Lê binêrin, keleyekê ji berfê. Em jî alîkarî bikin. Pir xweş bû. Belê, haydi zarok dîsa bişemitin. Dayê, eşi dixwazim bişemindim. Ez hîn biçikim lê pir xweşî keşemudan. Kayu lê fikirî bû ku di nav rojên Berfê berfê de ya xweşik herî e. xweş ev bû. Tevfika Kayu ya herî zêde ji hez dike. Zum. Pîra Kayu tevfikeke taybet ya ku li ser wêneya keştiya fezayê hebû dabûyê. Kayu ji vê tevfikê pir hez dikir. Gel bir şu keştiye fezayı dettese. Dayı lebini. Şu bakiyeke ya sor heye uye gaşin. Wî li ya kesk binêre. Binêr bawerim ev jî bişkoka xewê ye. Wextê razanê merivê fezayî. Kayu ji tevfika xwe ew qas zêde hez kiribû ku qet nedixwest cê biqete. Ez çima wê nabim jêr Kayu? Ew ê ji bo taştî li wir li bendê te be. Tamam. Şebaş, xewnên xweş. Destûrê ne de bila kêzikin nîvînê devletê bikin. Razi. Razi ev tevfika min nebede. Tamam Kayu.
روزی bi tenê xwastî bû lê mêze bike. Zum. Kayu lê fikirê ku bi tevfika keştiya fezayê tama her tiştî xweştir dibe. Kayu, dizanî dibe em ê bişon canê min. Tamam dayı. Gilbert, te keştiye fezaya kafa aldı. Aferin. Kayu. Xwarin Kayu, xwarin. Spas dikim Rozî. Makarnaya te ye bi peynîr amade ye canê min. Mesih. Tu tevfika xweya keştiye fezaya da xwarin dixwazim dayı. Ji bo min eqet ne sürpriz bû. Ne binir? Ez berivekî fezayê me rozê. Astronot bek ji kerema xwe re dikarî destên xwe bişoyî? Zum. Ev tiştekî ecêb e. Tevfika te ne li vir e? Kayu ketibû tatilê. Divê firavînê de tevfika xwe ya herî xweş de bixwara. Dizanim ku min vê sibê ew şûştî bû. Lê dixwazim li wê bigerim. Kayu, dizanî firavîna te amade ye. Dixwazî piştî xwarinê em lê bikerin. Ezgi. Kayu xwarinê nedixwest. Bi tenê tevfika xwe ya keştiya fezayê dixwest. Ev tevfik ne wek yawî bû. Harika. Niha dikarim herim li tevfika xwe Tamam bigerim. canê min. Kayu li her cîl tevfikê geriya bû. Kayu gelek xemgin bû. Lewra lê difikirî ku wê tevfika xwe heta hetayî nebîne. Min tevfika xwe li ciyekî nedît. Wî tevfika min vaye. Ji ber ku tevfika xwe dîtibû Kayu gelekê xweş bû. Bi me wisa tê ku hewcedariya teneke xwarina fezayê heye. Şahiya heriyê. Hey Kayu, Ez pir biçime dayı. Aa, pir baş e. Lewra min gelek patilê çêkirine delalê min. Patileye xweş ev nuwazeye. Gilbert. Ji baranê pir hez dikim. Gilbert, te derdora adam dikarî bi vê paqij bikî Kayu. Spas dikim. Gilbert, çima berî ku tê kevê hundir tu ji papikên xwe wek me paqij nakî? Ji ber ku çalingê karê wê nek zor e. Ez dikarim bikim. Niha min temaşe bike Gilbert. Kayu, kayu. Hadi Kayu, destên xwe bişo, paşê em taştiya xwe bixwin. Tamam baba. Oo. Aferin. Hêdî bixwe, eceleya te çi ye esa? Lewra dixwazim dibin baranê de bilîzim Li bin baba. baranê? Çima? Hadi nişanek bide bavê xwe. Rivit, rivit. Ji ber sebebekê taybet kêfa Kayu ji baranê re dihat. Dikarim nişane bava xwe bidim Te dayı. xwarina xwe qedat canê min. Tamam wê çaxê. Rivit, rivit, rivit. Ha, min botên beqan ji bîr kiribûn. Eri. Rivit, rivit. Kêfa Kayu gelek zêde ji botên beqan yê nû re hatibû. Ez dixwazim li derve bilîzim. Ma tu jî dixwazî werî rozê? Na. Divê hewê de. Tu ji vê bawerî Kayu? De baş e. Bawerim gava tu cilbarana xwe li xwe bikî û şefê bidî serê xwe. Odin xweyê bak. Belê. Wê çaxê tu pirsgirek tune. Mesih. Em ev bibînin. Ji bo li baxçê xweşbilîzê Kayu derketibû derve. Rivit, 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 rivit. Kayu lê difikirî ku lîstina de hewîza qûmê ya dibin baranê de wê gelek xweş be.
paşê beqên kayû wenda bûn. Evet. Uy, kurmuk. Kayû merak dikir ku çûka boqije çi dike. Demek ki paşê ew kîfişkir. Dayı, min çuka ku kurmuk berhevde girdi dizane. Wî, divê te çûka poqijeyê dîtibe. Di hêlîna wê de çêlikê wê hene û çêlik şî ji xwarina kurmikan gelek hez Çelikin dikin. çuka. Başama bara waşin nake. Dibe ku hinek. Lêdê û bavê wan wê wan germ bikirin. Kayû hîn bibû ku çêlikên çûkan ji aliyê malbata xwe ve tên parastin. Ji bo hatina hundir tu amade yê kayû? Na. Ez xwazim bi boten xweyên beqinek din ji bilîzim dayê ji kerem Tamam delalê min. Kayû ji heriyê pir hez kiribû. Ji rehima wek pelokê xuya dikir. Uy, Heriyê di nav destê xwe de dieciqand û gelek kêf dikir. Wisa xuyaya kêfatelî çi ye? Rêzdar çinawirê heriyê. Qetlî nefikire ku wan destê xwe yên herî di min bide. Şirînê min, dikarî li baxçe bilîzî. Lê li wan ciyên min ajotiyê nelîze. Ev der ji bo lîstokê her tamam baş e. dayı. Spas dikim şirînê min, em ê hev bibînin. Kayû biryar da ku dikarî li baxçe kortukeke çêke. Kortukeke mezin. Ji bo kayû bi botên xwe yên bexteke ve navê di nav gola heriyê de kêfa wî pir dihat. Wê çaxê tiştekî gelek balkêş dît. Merhaba Rezar kurmuk. Bi rastî jî dixwast destê xwe bide. Lê nizanibû ku wê kurmik çi bike. Kayû dixwest kurmikê ku dîtibû nîşanî malbata xwe bide. Kavur te vere Rezar kurmuk. Aha min tu kefat. Dayı, baba. Vay. Ma ez dikarim ve benim Dibe, mali. em çend roj wî li malê bihêlin. Başê jî em ê dîsa wî deynin baxçe. Hinek heriyê tê xevê derê û ji nav daran hinek pêlan bîne. Kurmik herî zêde ji wan hez dikin. Neha ezete texim malatayanu, tamam. Aha bu Rezar kurmuk. Dayı, ez dikarim vêjî bibim derve. Tu çekirine gola heriyê de ev jî li min temaşe bike. Helbet. Kayû. Dixwazî herî mala lê û bi wê re bilêzî. Kayû ji xwe li baxçeyê paş gelek kêf dikir. Lê paşê biryar da ku here cem lê o. Dixwazim kurmuk nîşanê lê o bidim dayı. Tamam. Ev çêtir e. Min nedixwast tu di nav heriyê de herî mala lê o. Boten minin bexşî pikupat bûn dayı. Ez vedaynim mala lê û wê çêtir be. Ez kurmukim û dixwazim bi boten xwe yên bextê baranda biveşim. Ah, baş e. Em ê paşê ev bibînin. Li kêfa xwe binêrin. Oğul be. Gilbert, ku kêfa te ji baranê re nayê tu çima derdkevî derve? Oxir be şirînê min. Di jiyana xwe de cara yekem e ku ez kurmikek derdixim meşê dizanî? Kurmuk nameşim babu. Ew xwe dikşînin. Oğul be kayû.